Belê temaşevanên hêja ji bo axaftinê li ser vê babetê anha mêvanek bi me re li stûdyoya siyasetmedar Fadil Hesanî birêz Fadil hûn bi xêr hatine stûdyoyê. Destpêkê de pirsa me ew e weke hûn jî dibihîzin dibînin gelek deng hene yan jî gelek kes piştgiriya vê partiyê dikin û hêvî dikin ku ev partî nimûneyeke baş be lê li hemberî wê jî em deng nadibihîzin ku rexne dikin yan jî bi tirsin ku ev yekîtî têk biçe mîna yekîtiyên berî wê çi rêxistinî bin yan mîna ENKSê ku nema karîgêr in yan têk çûne tu karê bêjê gelo çi nîşan hene li gor dîtina we ku hûn ê bêjin li gor va nîşana ev yekîtî wê serkevê û wê cuda bê ji yekîtiyê berî wê. Saet xweş. Em dikarin bêjin eva partiya nû ji çar partiyan çêbûye. Ew partiyana her çarana bingeha wan Barzanîzm e. Ji ber vê yekê partiya PDK Sîriye, Sûriye partiyeke li hev e û wê ez dibêjim wê tiştine xuya bikin baş. Yanî ji ber rêbaza wa yeke menhecê wa yê Barzanî yeke. Belê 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 bingehê wan destpêkê wan jî. Dikarim bêjin gelek piraniya partiyên Kurd li Sûriyê rêbaza wa yek e. Yan Barzanî ne yan li gor rêbaza partî ne dîne ji aliyê din yê Kurdistanê. Mixabin em Kurdê Sûriyê ez bi zelalî biaxifim. Em Kurdê Sûriyê herdem li dûv Kurdê Bakurê û Başûrê diçin. Kurdê me Sûriyê tew tine nîvî wan hinek berzanîzm berzanîne û hinek digotin Yekîtî Kurdistanê Iraq seroketiya Celal Talebanî. Piştî 57 partiya ku dest pê bû li Kurdê Sûriyê Al Partî dest pê kir karê xwe. Piştra em nikar têkevin dîrokê gelkî fereye parçebûn gelek bûn. Lê hema Partî Kurdê Sûrî sê ew sê reng jê nas dibin. Ê Barzanî û ê Apocî û ê Yekîtî. Belê em dikarin bêjin jî ev her çar partiyên Yekîtiya Siyasî ku partiya nû ava kirine ew jî berê di 57 de yek partî bûn. Belê. Lê dîsa me dît ku ji hevdû cuda. Belê ew rengekî Sûrî li ser wan xuya dikir. Lê piştî heftê û piştî heştê di sedsala borî de mixabin yanî em karin bêjin ji rengekî din Kurdê Başûr ew Kurdê Bakur ser wan. Bi kurtî ez karim bêjim ewna li hev in ku ne li hev wane nebûne yek. Lê hema karê wan paşerojê de em karin wê demê mêzîn bikin ka çawa be. Paşerojê de wê xuya bê. Belê mamoste me dixwest em pirseke dî jî bikin di tûzika yan jî di nîzama daxilî ya vê partiya nû de hatiye xwe didine naskirin weke partiyeke demokratî lîberal ku kar û xebatê dikin di ber mafê gelê Kurd yê çarenûs de lê bi awayekî aştiyane, awayekî silmî. Belê. Gelo ev yek tê wê wateyê ku ev partî wê hêzeke leşkerî ava neke? Ez bawer nakim ku hêzeke leşkerî pêşerojê de paşerojê de ew karekî îro bikin ez bawer nakim. Ji ber ku destpêka wan ev karekî azad, karekî aştî dixwazine. Lê Gor ew dibêjin. Hin endamê wa jî hene yan jî hin serkirdayetiya ragihandin gotin ku em ê hê dibe ku em hêzeke leşkerî ava bikin lê divê rêxistina xwe em hinekî destpêkê de rêxistineke xurt ya siyasî ava bikin. Êdî tişt ne wilo ez dibêjim ez bawer im hatine ragihandin û û û amadî ji vê rekê re dibê. Li aliyekî dî jî em dibînin ku gund û bajarên kurdî jî di bin êrîşî de ne. Gelo dibe ku hêzeke leşkerî nebê ya vê partiya nû? Êrîşê leşkerî ku hebin dike êrîşeke birakujîn navbera Kurda bi xwe de çêbe. Ji ber ku alî din li milê din partiya PYD ew nahêle hêjeke hêzeke leşkerî hebe li hember wê ew dixwaze ew tenê hebe. Belê. Belê. Ji ber vê yekê ez bawer nakim û zanabûn ku hêzeke leşkerî rabin. Parastine ji şerê birakujî mirov karê bi vî rengî fêm bike. Belê mamoste ew. Ev hêz yan ev yekîtî, ev partiya nû, Partiya Yekîtî Demokratî Kurdistanî li Sûriye gelo wê karibê hêzeke xurt çêbike ku tewazinekê têxe navbera tevgera Kurdî de ji aliyekî nav yan jî navbera her du meclisê Kurdî de, Encûmena Niştimanî Sûrî, Meclis Wetenî Kurdî fî Sûriye û Encûmena Gel ya Rojavayê Kurdistanî ku karibê wan nêzîkî hev bike. Ez bawer nakim ev va tişta hebe ji ber ku tewecuha vana û ji destpêkê de belkî we piçekî berê jî zelal kir. Salih Mislim û PYD ne ne razî ne ji hebûn û ji çêbûna va vê partiyê ji her çar partiya çêbû ji ber ku yanî em kare bêjin mixabin hebûna wan hebûna hebûna wan dikeve yanî ber berpirsyarê PYD bixwe. PYD dixwaze hebûna wan tenê hebe ew tenê li vê û li vî çi hebin. Belê pirsê ba xilas bûn li vê derê û ez zor spasiya te dikim ku tu me re bûyî li stûdyo. Spas dem baş.